Ew niha demeke dirêj e li Hewlêrê dijî û di dengbêjiyê de dixwaze xwe pêş bixe. Derbarê xebatê wî de nûçegihanên DHA'yê Rêdûr Xelîl û Ednan Mistefa dosyayek amade kir, niha ew dosya tê ekranên me. Dengbêjê ciwan Hemîd Mistefa. Dengbêjê ciwan ê bi navê Hemîd Mistefa ku di temenekî piçûk de eleqe nîşanî vêjeya devkiya kurdî daye, hevil dide êş, azar û lehengiya kurdan bi stranên dengbêjiyê di roja îro de jî vejîne. Dengbêjê ciwan ê Kurd Hemîd Mistefa di sala 1986 an de li bajarê Urmiya Rojhilatê Kurdistanê hatiye dinê û niha li Herêma Federal a Kurdistanê li navçeya Diyana ya Hewlêrê dijî. Demekê niha de ku weko gencên Kurd, ciwanên Kurd stranên dengbêjî yanî bi şêwazekî rismî yanî weke bêjin terê kirîne. Bi taybetî Kurdistana me ya Başûr. Lê her hunermendek gencekê temaşê stranên biyanî kirîne rastî weke teqlîd. Stranên dengbêjî kêm bîn. Ji ber wê çendê yanî min ez dixwazim weke ciwanekê stranên dengbêjî bêjim. Sê gustîn bi tiriya wan herey, yek yaqût e, yek zumrît e, yek mîratî cewher e way. Destê Desmal bi serê wan hene yekê keskê yeke sore yeke zere way. Wîsane mînanî xatema Siltan Suleyman welatê min 12 diwele 18 dewlin li ser wan şere way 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 way. Hemîd Mistefa ku di temenekî piçûk de dest bi dengbêjiyê kiriye dibêje ku di zarokatiya xwe de jî xeyala wî ew bû ku bibe dengbêj û ew dibêje ku li hemberî çanda popîler divê ciwanên Kurd xwedî li çanda xwe derkevin. Weke stranên nû tameka kurdî tê de bît lê bi 80% yan 85 ez dikarim bêjim xir teqlîd e, şêwazekî pop e yan awazeka tirkî ye yan awazeka farsî ye. Hunermendên me yê berê wek yê wexerkirî yanî dikarin stranên wan nûjen kenewe, nû kenewe yanî ruha wan şad bikin. Yanî ew pêşniyara min e ji bo ciwana ji bo hunermenda baştir e ne wekî biçin dengê xwe xwe sar bikin bi straneka tirkî yan farsî yan erebî. Mistefa dibêje ku parastin û pêşxistina neteweyan girêdayî parastina çandê ye û dibêje ku dema neteweyek bixwaze çanda xwe biparêze, divê berî her tiştî xwedî li kevneşopiya xwe derkeve û wiha dibêje. Dengbêjî yanî şêwazê taybetî hemî wexta dikarî meselem bêjî lê stranên dengbêjî jî yanî bixwazî û nexwazî yanî her neteweyek her miletek ger folklora xwe parast resenatiya xwe parast bi taybetî miletê me yê kurd eger em folklorê xwe parêzin yanî tekîd em ê bigihên her mafekî me divêt em dê bigihîne mafê xwe. Bo vê çend ez Li rêya we ez dengê xwe digihînim bo her ciwanekê. Yanî staylê xwe yê kurdayetiyê ji bîr nekin. Hunera xwe ji bo tî meselen ji straneka şêwazekî farsî yan turkî yan erebî awazî bo danin bila ji kurdî re dest pê bikin. Yanî hunera kurdî pir dewlemend e û bi taybetî dengbêjî. Bila li ser dengbêjiyê dest bi hunera xwe bikin û hêvîdar im her ciwanek jî vê çendê bizane. Dengbêj Hemîd Mistefa tîne zimên ku her çiqas heta niha bi awayekî profesyonel tu CD û berhemê wî tune bin jî di nav amadekariya berhemeke nû de ye. Hemîd Mistefa ku wekî dengbêjê ciwan beşdarî gelek bernameyên televîzyonan bûye, bi dehan caran bi rola dengbêjekî li dîwana dengbêjan rûniştiye. Mistefa herî zêde stranên dengbêjên nemir ên wekî Şakiro, Kirapêtê Qaço, Şeroyê Biro û Xalê Birê dibêje. Yê demên berê wala weke Hecî Ebdulkerîm Patrosî, Şakiro Birê rehmetî yanî ewa niha jiyanê nemane lê dengê wan her dimînît heta dinya jî dimînît. Lê Hozan Aydin jî bi rastî ez weke mamostayekî bi xwe Temaşe dikim. Hêvîdar im ez rojekê bişim bernameyekî TV de gel Hozan Aydin bernameyekî hunerî çêbikim. Amêda me ew e. Sînalo malê me bar kire Lo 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 serra wizine. Xwedê xira bikî qanûn û siyasa şa dewra Yax lo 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 em ketine Zemanekî berê wasê li ber xêbizinê mêr bîye xeberê jinê la Yax belê mêr ne ewêre bêje jinê were. Lo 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 li cem min rînê Hazir cemaeta rûniştiye û kesê guhê xwe dine wê kelîmê sê nefer ehmeq û nezan û yanmiş hene li dinyayê ez ji we re bêjim kanê ew kî ne yax Yek ewa bi rojê rûniştiye bi şevê Yax lo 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 digere bi tinê Yek ew e bi hew razaye Yax lo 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 dixwe tu dernê Heyran qurban yê xirab e aqiltir û ehmeqtir û nezantir ew ew ê li mala babê xwe de zewicî bey mala xwe re ke danê rex mala babê jinê Yax lo lo hawar dilo hawar dilo Ax Mala dosta ecêb. Temaşevanên jan vê heftê jî gihîştin dawiya bernama xwe. Em hêvî.